Bejna te zirave, rîhana bave. Eşqa te agir e, va ez ketim nava, va ez ketim nava. Bejna te zirave, rîhana bave. Eşqa te agir e, va ez ketim nava, va ez ketim nava. Te dibînim li tarê wa gula buharê Êstir têne xwarê ta roj diçe ava ta roj diçe ava. Te dibînim li tarê wa gula buharê Êstir têne xwarê roj diçe ava ta roj diçe ava. Te xew de dibînim ez te ji xwe re tînim Gewrê har û dînim gewrê necdihade gewrê necdihade. Te xew de dibînim bo te ji xwe re tînim bo te har û dînim gewrê necdihade gewrê necdihade. Bejna te zirave rîhana bave. Eşqa te agir e, va ez ketim nava, va ez ketim nava. Şev baş û baştirîn şev bo hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM û şopînerên bernameya me ya Hunervîn. Wekî her car û her xelek li gel min ez birayê we Îbo Can im. Ji xwe mêvanê min î vê xeleka vê heftiyê mêvanekî ji Kobaneya berxwedêr û çeleng, dengxweş û sazzenê hêja Ferhad Beghinadî. Kam hev re bi xêrhatina hunermendê hêja û delal Ferhad Beghinadî bikin bavê Zorava. Bi xêrê hatî bernameya me mamoste. Sax bin ser çavan gelek spas. Kêfxweş in em hatine bernama we Îbo Can û Wîzgeya Bûyer. Gelek spas. Hema em yekser herin stranekê mamoste em ê em ê herin navberekê em ê paşî bên cem te stranekê em ê dest pê bikin. Dibe. Tiştek nabe. Guhdar û bînerên hêja û delal dîsan vegeriyan bernameya xwe wek me got hunermendê hêja û delal. Ferhad Begnadî îro mêvanê xeleka min ya vê hefteyê yê ji Kobaniya ji Kobaniya Berxwedêr û Çeleng e ewîna ji gelek kaniyên deverên Kurdistanê av vexwariye. Ji xwe ana hunermendê me hazir li vê dekê em dîsa bi xêrhatina te bikin û em yekser herin li stranekê guhdarî bikin. Wey tu sax bî. Ez ê strana Tu nazikî, tu nazdarî, tu kevokî, gulbiharî ji gotin awazê min ez ê pêşkêş bikim. Fermo. Tu nazikî, tu nazdarî, tu kevokî gulbuharî. Tu nazikî, tu nazdarî, tu kevokî gulbuharî. Tu helbesta evîndarî, tu awaza dilê jarî. Tu helbesta evîndarî, tu awaza dilê jarî. Tu awaza dilê jarî. Şev û rojê min xewnîne, carê were min bibîne. Şev û rojê min xewnîne, carê were min bibîne. Perîşan bûm ji ber dilê xwe, ma dilovanî tune li ba te. Ez perîşan bûm ji ber dilê xwe, ma dilovanî tune li ba te. Ma kêmek rihim tune li ba te. Serê rêkan wez rûdinim, hîvya dîtna te dimînim. Serê rêkan wez rûdinim, hîvya dîtna te dimînim. Di jiyanê de kesîm nema, koç kirin çûn xweşî û evîn. Di jiyanê de kesîm nema, koç kirin çûn xweşî û evîn. Bar kirin çûn xweşî û evîn. Spas, destê te sax be bavê Zorava. Gelek spas. Zorava keç e wala xwe? Zorevan. Zorevan. Keç e wala law e? Zorevan xort e. Emrê xwe Xort e. 18 sal. Xwedê Teala bihêle ji te re inşallah. Gelek spas. Te got ev ji gotin û awazê te ne ev strana ye? Belê ev stran 2012 min nivîsandiye. Nivîsandiye û awazê wê jî danî. Ji gotin awazê min e. Ez li ser xebitî min ev stran nivîsand. Belê belê gelek spas. Sağ ol. Bavê Zorevan. Zorevan em. Berî em biaxivin û pirsa bikin, min dixwest pirsekê tenê ez bikim, min dixwest zanibim wateya paşnavê Bekhinadî çi ye? Bekhinadî malbata me malbateke mezin e bi navê Bekhinadî tê naskirin. Em gundê Bûbanê gundek in, tev ji mala Bekhinadî ne. Bapîrê me navê xwe Bekhinadî bû. Ev nava jî ji derbasî zarokê wan bû henî gihîşte me. Di devera Kobanê de mala Bekinadî tê nasîn. Yanî wateya wê çi Bekinadî? Bekinadî di navên di navên hevdudanîn bi kurdî em dibên hevdudanîn yanî di navên mişterek in bek û hinadî her di bi hev re bûne yek. Ew beg ne wateya beg yanî bek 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 e. Baş e. Belê. Baş e em îca pirsa destpêkên te û dengbêjiyê bikin, stranbêjiyê û kengî bû, te çawa dest pê kir? Belê. Behsa destpêkê te bikin fermo. Zaroktiya xwe ez li gundê Bûbanê ji dayik bûme ji malê Bekinadê 1974 ji dayikbûna min e. Ez li wê derê min zaroktiya xwe dest pê kirî heyanî ez gihîştime merhela a seretayî me me dibîstan xilas kiriye. Ez paşê derbasî bajarê Kobanê bûme. Min zaroktiya xwe Bi vî rengî derbas kir. Li ber destê bavê min stranbêj bû, bapîrê min stran digotin. Em li ber destê wan, li ber dengê wan, li ber awazê wan mezin bûn. Ev xebatê hunerî di riya wan re me biçûkî ew avaz vexwarin û em henî mezin bûn. Baş e, saeta we xweş. Dikarim vê bêjim. We jî karê Bavê xwe û bapîrê xwe wa xwe kir û li Kobanê wê çaxê kî navdar hebû ji sazojena û ji dengbêja? Deşta Kobanê û Sirûcê bi dengbêjtiya stranên destanî têne naskirin. Wekî stranê Memê Alan, stranê Derwêşê Evdî, stranên Cebelê Mîrê Hekarî. bi va stranan tê nasîn. Di nav wan de hinek stranên ku bi dawetî, dawetkî dihatin gotin ev jî hene. Ê di we dema de em bêjin yanî ê ku berî me ku em gihîştinêkê jî Baqî Xidir hebû. Berî wê Mişoyê Bekebûrê hebû wekî helbestvanekî ê ku bêhtirî stran stranên Kobanê ê ku dengbêjtî Ew yanî çêkirina helbestên wan danîne. Her wiha bavê me Hinadî û bapîrê min Mislimê Bekinadî, me digot Misê Bekinadî ev dihatin nasîn. Em karin bibêjin Mamedê Kaşo, me digot Mamedê Emûnê li cem me gund me wir digot. Mamedê Kaşo ew jî stranên kevin digotin. Li kêleka wan Mihemedê Dûman jî hebû. Rengê wî erê li kemanê dixist. Bes stranên daweta jî digot. Ê em bêjin ê ku rîtma wan, îqaa wan heyî digotin. Ew kemancî bû. Hemed Gulî hebû tembûrvan bû. Gelek tembûrvan û bilorvan hebûn li Kobanê. Erê hebûn ê zirne hebûn. Rengekî dît Kobanê de hebû rengê derwêşî yê ku bi erbane lê dixistin. Em dibên êl defî ya ji defa desta. Erê erê. Ew ew renga ji di Kobanê de gelekî navdar e ew Şêx Kesko bi vê Wek stranê qesîde ma qesîde. Belê. Min di albûma xwe di diya de yek ji stranê wî jî gotibû. Belê. Em kan wê bijî. Baş e mamoste. Ka em binerin çi stran wilo hişt gi Ferhad Beghinadî ew qesî pê navdar bibin û ya te hijê dikê. Em lê Wallah ez em lê guhdarî bikin. Ez karim bibêjim ez hez hemî stranê xwe dikim. Bes hinek stran mesela di hinek dema de rengê yanî em bêjin wekî navbangiyakî wekî şehretekî ku çêkirî. Ez ê strana Ava Şîn ji we re bêjim. Ku ev vê strana gelek. Mirova jî gotiye ez bi dengê xwe pêşkêş bikim. Ev stran ji gotina awazê min e 1996 min li Kendavê Ava Şî nivîsandiye. Xim xim dimeşe ava şîne nava pêlên wê tevda evîne. Xim xim dimeşe ava şîne nava pêlên wê tevda evîne. Dengê çemê me awazek xweş e. Xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Dengê çemê me awazek xweş e. Xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Li kendavê çem wez rûniştî me. Destê min da saz vêra digirî me. Li kendavê çem wez rûniştî me. Destê min da saz vêra digirî me. Dibêjim çemo çemo çemê jînê awazên te min dihelînê. Dibêjim çemo çemo çemê jînê awazên te min dihelînê. Bilind e sera çiyayê şêrîn e, pozê çiya li ezmanê şîn e. Bilind e sera çiyayê şêrîn e, pozê çiya li ezmanê şîn e. Li ser girtê lûfikên befrê baza li ser çêkirê hêlîne. Li ser girtê lûfikên befrê baza li ser çêkirê hêlîne. Xim xim dimeşe ava şîne nava pêlên wê tevda evîne. Dengê çemê me awazek xweş e. Xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Lê lê avê ava şîn ne min wenda kirê yara şirîn. Lê lê avê avê ava şîn ne min wenda kirê yara şirîn. Ta tu bigihînî silava min derman bikî dilê birîn. Ta tu bigihînî silava min derman bikî dilê birîn. Xim xim dimeşe ava şîne nava pêlên wê tevda evîne. Dengê çemê me awazek xweş e. Xwendina bilbil re hûr hûr dimeşe. Hay dest sax be, dest sax be. Sax be, sax be. Mamosteyê hêja û delal Ferhad Beghinadî. Ev hunermendê te got ku gelek hunermend ev stran gotî bes ne nefsa ne bi şîweyê gotine. Belê ev stran bi vî şêweyî Rêzan Şîrwan gotê, gelek hunermenda gotê ye. Destpêkê dema gotin yanî xwestin wekî bi navê xwe belav bikin bes paşê piştî hewldayînê vegeriya yanî ev stran bi navê min gotin awazê min hatine belavkirin. Ev stran bi rastî jî yanî ji bo min ewek xwe cihekî xwe yî taybet heye. Ji ber wê jî me gelekî serê xwe êşand ku ez li vê strana xwe bibime xwedî. Belê. Ji ter çî mamoste guhnik stranê te bêjin? Yanî ez gelek hez dikim stranên min werin gotin û ez însanên ku dibêjin jî ez gelekî kêfxweş dibim bi wan. Lê ez dibêjim em hunermend Berê em hatine zilimkirine gerek em xwe ji zilmê li hev nekin. Na meselen gelek stranên min tên gotin bi navê folklor belav dikin ya dibêjin awaz a filan e û gotin ê filan e. Wek çi stranê dikar ji me re bide xuyakirin ew stranê hatine gotin gotin folklorî ne. Sere strana Kobanî ye biçûk e. Kobanî ye biçûk e hinek gotinên Kobanê bûn. Ev stran ez gelek li ser westiya min awaza wê danî û gotinên Kobanî jî min kom kirin ku ji bo di rengê Kobanî ya deşta Kobanê û Sirûcê de were gotin. Pir stranbêj dibêjin dibêjin ev stran fliklorê Kobanê ye. Bes di rastî de ne fliklor e. Rastî de gotin awazê min in û gotin jî bêhtirî min kome ser hev kirin. Min ji wan re rengek danî ku min yanî belav kirin. Her wiha strana Kinê Rindê Edlayê ev stran jî ê bavê min bû. 2007 min ev stran careke dî nû kir û gotinê wê serrast kirin û tomar kirin. Niha gelek stranbêj dibêjin Stranbêjê Kobanê ji xwe tev dibêjin û dervayî Kobanê ji geleka gotine. Ev stranên navdar in di Kobanê de. Belê. Dervayî Kobanê jî navdar bûne. Bi navê Fliklora Kobanê tê navkirin. Bes di rastî de yanî mesela ev stran ê bavê min bû berhevkirin jî min kir. Yanî em ji bo vê dibêjin em dibên gerek em li stranbêjê xwe û li hemû çandê xwe xwedî derkevin bes em zilmê li kesî nekin. Belê rast. Baş mamoste ji xwe wek bernameya me jî zindî ye û weşana zindî ye em ê binerin ka çi komentên xweş me re hatine kê silavê xweş te re şandî ji me re şandine ji êzgeha bûye re ji Belê. Mehmûd Bego, Ferhad El Melek gelek spas. Diya Ehmed ji Êstilê ser sera û serçava hunermendê hêja û delal Îmad Xelef ew jî li me temaşe û guhdarî dike. Zekeriya Efrîn silavê min ji te re mamoste hêja û delal. Êvara te jî baş be Zekeriya Efrîn silav bo we hêjano gelek spas silavê me jî ji te re. Zekeriya Efrîn, Cîhan Xelîl, Bêrîvan Kêkî bi xêrê hatî ser sera û ser çava. Elî Elî Bakî Mesel xêr we seade wel emel we tefaul li cemî Wîsal Kehêl Her bijî mamoste gelek spas Bêrîvan Kêkî Yes'ed mesakum Wêvara te jî bi kêf û xweşî be Firyal û hemî guhdar û temaşevanê me jî. Baş mamoste em hinekî behsa berhemê we bikin. We kengî dest tomarkirina berhema kir? Em zarok bûn em yani ew stran kevin me ji bavê xwe girtin. Lê wekî em dibêjin li vê derê dibe mewhîbak yani wekî hîwayetek di min de hebû ku ez lêgerîneke hunerî. Paşê ku ez emrê min hinekî me ez yanî ez derbasî navendî bûm ê medresê. Çûne Kobanê. Têkilê min bi hunermendên me yên nûjen re ê ku di koma de dixebitin re çêbû. Li ser wê bingehî me ev hewl dan ku em Awaz û awaza bi xwe deynin yanî ser wê bixebitin û yekem stranê ku min yanî min tomar kir di nodî de bû ez dibêjim. Di koma Botan de stranê sê stran min tomar kirin yek ji wan ez pir geriyam li nav cîhan li welatan bûme mîvan mam pir caran li çateriyan xweştir nedî wek Kurdistan. Wê demê ev me ev stran min awazê wê danîbû gotin jî ev gotinên destpêkê yê min in ê piştê wê jî silavê me ji mamoste Evdoyê Heseno hebû ew jî alîkariya min kir. Silavê me jî jê re. Me va stran temam kir. Baş mamoste kam herin stranekê din jî guhdarî bikin. Kam li çi guhdarî bikin? Em herin folklor em hatine deşta Kobanê em Belê belê belê. Em ji deşta Kobanê ne em hinek herine folklor. Fermo. Ev mewalekî ez ê bibêjim ev stranên em bêjin ê dirêj û em ê piştre jî herine stranekî bi wî ve girêdayî. Bes ev stran ê kalkê min bi xwe bû. Stranê ew ê ereba min ê. Lê lê ereba min ê tune sêvî ne gulî ne lêmûnî Lê tune sêvî ne gulî ne lêmûnî Ti ji min re bîna hingiva hingiva ye oxila li ser dukan mehlesê bajarê Rohayê ji xwe ber ve tevle rûnî lê lê. Ti ji min re bîna dimisa dimisê Eytawê werî li ser texziyayî meqbûlî şirînî tiştî şînî. Ti ji min re bîna honka ya di quçkê bûbanê tê û dilelînî lê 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 lê. Ti ji min re bîna şemalek şemala sibê dilê min tevizînî lê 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 ereba min lê. Lê lê erebê bira ta vegira nebiya ji bayva kurda lê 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 Bila ta vegira nebiya ji bayva kurda Tîrêjekê xwe berda ser berazî meyî pirda. Tîrêjeke xwe berda ser kêtikî me yê stûrî mexmûr da. Tîrêjeke xwe berda ser qerajî şêxa da. Tîrêjeke xwe berda ser qereberkerê kan neyte hazir da. Bira vê sibê tu jî wekî gulekê sînga bihara min da şîn bihatayî. Yar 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 lê lê ereb ereba min de lê lê. Min dîbû bi rê ve diçû Demê ez wê nebînim Min dîbû bi rê ve diçû Gavê ez wê nebînim Gêrî û hêsir dibarin Kul û xema hiltînim Gêrî û hêsir dibarin Gul û xema hiltînim Min dîbû bi rê ve diçû Lê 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 Min dîbû bi rê ve diçû Min dîbû bi rê ve diçû Canê lê Min dîbû bi rê ve diçû. Bihara gundê me xweş e lê lê em hevra biçin seyranê. Bihara gundê me xweş e canê em hevra biçin seyranê. Gotinê xweş derbêjim wek gulê di nav nîsanê. Gotinê xweş derbêjim qurban wek gulê di nav gulanê. Min dîbû bi rê ve diçû lê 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 min dîbû bi rê ve diçû. Min dîbû bi rê ve diçû qurban min dîbû bi rê ve diçû. Dilê xwe ez evîndar im lê lê xewê şevara nazêm. Dilê xwe ez evîndar im qurban xewê şevara nazêm. Ji bo te ez bar giran im. Hîro pêvaz nikarim Min dîbû bi rê ve diçû Îbo min dîbû bi rê ve diçû Min dîbû bi rê ve diçû Lê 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 min dîbû bi rê ve diçû. Gelek spas mamoste. Ji xwe ez jî li her çarperçeyê Kurdistanê bigerim û ez ji kaniyên Ez bigêm kîja kaniyê û ez vexwim wê dengê min xweş bibe. Heneka dikim. Dengê te ji destpêkê dixweşe, ji malbatî ji dengê te xweşe gelek spas. Em hinekî herin komenta jî bixwînin. Em binerin çi komentê xweş ji me re hatine. Bêrîvan Kîkî, Elî Bakî, Hunermendê hêja û delal Zekeriya Efrîn silav bo hemû guhdar û bînerên nêzgeha bûyerê fêm silav ji te re jî gelek spas Bêrîvan Kîkî de sax bi mamoste Mihemed Osman Kobanê silavê me jî ji te re û çi xelkê Kobanê jî silavê min ji we teva re Mistefa Mihemed Hindawî Bekî Ew jî Ew jî mirovê te yê xwe ye. Birayê min e. Birayê te yê. Belê. Silavê me jê re. Silavê min ji wî û Elî, Elî ji birayê min e. Mistefa û Elî silavê me ji te re. Silavê min ji Zekeriya û hemî kesên me guhdar dikin. Silavê me jî ji wa re. Bavê Boaz, silavê me jî ji te re Zekeriya Efrîn, hunermendê delal Arî Can, silav ji bo Arî we. hunermendekî hêja ye ji xelkê Hewlêrê. Arî Can, silavê me jî jê re. Elî Bakî Exniyet Boban bidne. Boban, strana Boban. Ew çi ye we? Stranekî li ser gundê me ye min nivîsandiye gotin. Tu karî ji me re wê stranê bêjî? Em ê bêjin. Ka em wê stranê guhdarî bikin. Fermo em ê hinekî li vê dekê komenta bisekinîn dûra hunermendkî hêja û delal ji me re komentek rê kiriye em ê dûra komentayê bixwînin. Çûm Bobanê lê dînê Boban dûr e Way way çûm Bobanê lê dînê Boban dûr e Way way bayê hênik lê dînê fire fire Way way bayê di kûçkê û lê dînê fire fire Way way bêhna yarê lê dînê jê difûre Way way bîna gewrê û lê dînê jê difûre Way way. qurbanê lê dînê çi xweş ware Way way tev fistiq û lê dînê mî û dare Way way çûm bûbanê lê dînê çi xweş ware Way way tev fistiq û lê dînê mî û dare Way way bayê hênik lê dînê xwe nav dibare Way way axa zêrîn lê dînê û sor henare Way way bayê hênik lê dînê xwe nav dibare Way way axa zêrîn lê dînê û sor henare Way way. Çûm Kobanê lê dînê li ber xetê ye Way way çûm Kobanê lê dînê li ber xetê ye Way way yara delal lê dînê di nav da ye Way way şe'ra Kisrewan lê dînê û girê daye Way way dilê lawik lê dînê helandiye Way way dilê xurtan lê dînê û helandiye Way way çûm bûbanê lê dînê bûban dûr e Way way çûm bûbanê lê dînê bûban dûr e Way way bayê hênik lê dînê fire fire Way way axa zêrîn lê dînê sor henare Way way. Bûbanê ew jî li Kobanê. Bûbanê gundê min e. Gundê te ye. Baş e gelek spas. Stran hingî min bîra Bûbanê dikir. Bûban gundekî tev da fistiqî ew in. Belê. Fistiq in em dibên em dibên fistiq Helebî erê. Li Eyntawê dibên fistiq Eyntaw û û li ew ê Urfayê dibên fistiqê Ruhayê erê. Erê. Bes li cem e bi vî rengî tê nasîn. Bav kalên me nêzîkî 50 sal e darê fistiqê çandine. Gundê me niha erdê xwe Pir e û tev bûye dar. Belê belê. Tev jî fistiq in. Tev jî fistiq in. Ê dema ku bîra min tê ez wiha diçûm ku diçûme gund kela girî dikete qirka min hingî min bîrê dikir. Zaroktiya me tê de bû. Te li kwê de rûnişt mamoste? Tu çûbû kwê de kê te? Ez di jiyana xwe çûkî de em çûm Kurdistanê, ez li çiyayê Kurdistanê mam, ez Silêmanê gelek mam, ez li Hewlêrê mam, çûme Rojhilatê Kurdistanê, Ormiyê, Mihabatê, gelek ciha ez geriyame. Ê baş e tu çûyî va qa devera deverên Kurdistanî nerîna wan ji bo dengê te û stranê te çawa bû? Wellahî ez nêrîna wan ez ê çi bêjim. Ez zanim min tiştê dixwast ez xweş bibêjim ez nama Kêfxweş bûn, çawa wilo ne? namaya xwe bigînim û mirovên ku ez guhdar dikirim jî ji dengê min razî bûn. Belê, belê. Ez karim vê bibêjim. Belê, her kes yanî li guhdarî bike li dengê te razî be înşallah. Sağ be. Û dengekî xweş, hestekî Spas. xweş, çiyayî maşallah. Gelek spas. Kamê herin hinek komenta bixwînin, hunermendê hêja û delal Îmad Xelef bavê Rogeş. Slavê miştere, tehîye teyîbe lekum we liddeyf elfennan Raqî Ferhad. Helqa mumtîa gelek spas. Slavê me jî, em jî slav dikin mamoste. Slavê me jî jê re Azad Azad Demirî silav ji bo te. Û bo mêvanê te gelek spas. Silavê me ji Hemo bek bekî dem baş ew ji birayê te ye. Ji malbatê me ye. Ji malbatê ye silavê me jê re. Û hemî malbata te jî tev hunermend in silavê min ji wa re. Sax bin. Tev jî dengê wa jî belkî ne kêmî ê te bi ê te jî ne kêmî ê wa bi. Wala gelek xweş dibêjin gelek dengbêj di malbatê me de hene dibêjin. Arîcan silavê me ji te re hunermendê delal ez dixwazim Kekê Ferhad stranekê em heye dixwazin bêjin. Mamoste Arî ew jî tembûrvanekî gelek jîr e û hunermendekî navdar e tê naskirin. Silav Stranek me heye dixwazin bêjin. Belê. Mamoste we dizane Kurdî em jî biçikî bila dixwazin. Arî can. Ser sera û ser çava hek derfet hebe stranê jî em ê bêjin bê mamoste Ferhad bêje Wasil Kihêl ser sera û ser çava Cîhan Xelîl Elî Bakî ser çava Hemê Nisrîn Mihemed mesel xêr. Em ê li vir hinekî komenta bisekinînin mamoste. Hûn rewşa stranên Kurdî bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê çawa dişopînin? Niha li Kurdistanê tev jî bi taybet em li Rojava dijîn. Gelek hunermendên me dengxweş hene û gelek mirovên ked dane ji berê de ji kevin de ji bav û kalê me de û heyanî em bibêjin cîlê berî me û ê me jî gelek reng di Rojava de hene. Rojava Efrîn herêmeke taybetmendî wê deng stran gotinê cida ne. Kobanî taybetmendî wê cida ne û di nav Cizîrê de Qamişlo cida ye, Dêrîk cida ye, Koçer cida ne, halî Amûdê û em bêjin Hesekê rengê wan cida ne. Yanî gelek dewlemendî li cem me heye ke em Rojava. Lê di dezgeyên me de hinekî rexneyê rexneyê me hene di saziyê me de dezgeyên me de yanî em Va rengana bi kar nayîn em rengekî tenê digirin dest. Ev jî bi xwe re gelek rengî dî ji holê radike. Yani ez dibêjim ev mirovekî wekî te dengxweş em gerek dengê wî bi kar bînin rengê ku ew pê dibêje em ew wî neşkînin em yanî Terzê wî, uslûba wî, stîla wî em neşkînin, em wekî wî rakin û jê re îmkanan pêşkêş bikin. Yanî ev li cem me heye. Yanî ez dibêjim nizam ez niha di saziyê me de dinêrim rengekî tenê. Ew renga jî rengekî hişk e. Her kes jî hez nake. Yani dibe hinek bibêje hinek di civakê de jî hez kin lê hemî kes nikane wî rengî hez bike. Em va mozaîka sîmfoniya di Rojava de a ku deng û awaz û stranan em di nav hev de bi kar bînin vê fayda xwe him ji ji me re be Û him jî ji pêşerojê zarokê me re be. Belê. Baş e, Kobanê li ber xetê ye. Hesab trênê. Hesab trênê tê ye. Belê. Em vê stranê bi hev re bêjin. Niyel. Ji xwe me stranek hevbeş em ê bi hev re bêjin. Ana strana Kobanê li ber xetê ye, hesab trênê tê ye. Em herin vê stranê bi hev re bêjin. Kobanê li ber xetê ye û heso trênê tê. Kobanê li ber xetê ye heso bi trênê tê ye. Yara heso li bendê ye eyş û fitrê nadê ye. Sevra dilê min heso mal û milkê min heso roniya çavê min heso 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 Sevra dilê min heso mal û milkê min heso. Belê, belê. Kobaniyê bidare ragirtî hinare Kobaniyê bidare Dara girtî hinare Heso ji wir da têye Yara Heso ne li mal e Sevra dilê min Heso Mal û milkê min Heso Rûniya çavê min Heso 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 Sevra dilê min. min Heso mal û milkê min Heso. Kobanê li ber xetê ye û Heso bi trênê tê ye. Yara Heso li bendê ye. Eyşo fetrê nadê ye. Kobanê li ber xetê ye. Heso bi trênê tê ye. Yara Heso li bendê ye. Eyşo fetrê nadê ye. Sebra dilê min Heso. Mal û milkê min Heso Roniya çavê min Heso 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 Sebra dilê min Heso Mal û milkê min Heso. Lo êho lo êho te ne axa ne şêxo lo lo êho lo êho te ne axa ne şêxo lawkê di xelkê pirin xwe bi ber bê mexo keçkê xelkê pirin lo xwe bi ber bê mexo lo êho lo êho te ne axa ne şêxo lo lo êho lo êho te ne axa ne şêxo. Êho daket Helebê ta eşqê ji bîr bibe Nizanî bajar mezin e Êhoyî wenda be Tirbe yek kolan e lo Êhoyî tê wer be Lo êho lo êho te ne axa ne şêxo Lo êho lo êho te ne axa ne şêxo Lawkê di xelkê pirin xwe bi ber bê mexo Keçkê xelkê pirin lo xwe bi ber bê mexo Lo êho lo êho te ne axa ne şêxo Lo êho lo êho te ne axa ne şêxo. Gelek spas ji xwe ev strana Heso bi trênê tê ye Kobanê li ber xetê ya Heso bi trênê tê ye gelekî navdar di Kobanê de. Çiqay sî wilo deng dayî û ev stran ji kengî ve yê tiştekî wilo bê bîra te. Ev stran bi xwe dîroka xwe yê kevin e. Bi xwe çîrokek li ser çêbûye. Ez bar dikim berê malmezin hebûn dawet dikirin. Belê. Dawet dikirin dawetên malmezina heft roj û heft şeva digeriyan. Alemê pere kom dikirin. Yekî dî jî hebû bi evên ku li dahol û zirnê re dixin li wan re ewekê hevpeymanekê çêdike dibêje ya alem vanê malmezin li daholê dixin û alem tê pera davêjê. Ka em jî ji xwe re dawetekê çêkin em em pera qezinc kin. Îtîfaqeke wer çêdikin yan peymaneke wer çêdikin. Ê dema ku diçin heft roja lê dixin xelk pir nayê. Ê perê ku tên ev xwe ne hesovê bozo bê piştra kirine hesoyê. Pera kirine berê xwe û nedane evên li dahol û zirnê dixin. Ê gotê wana jê re gotê heger tu pera nedî me bi Xwedê em ê stranekî ser te çêkin piştra êdî Te dizanî vê ca ev stran gotinê xwe ji da û bes paşê teedîl bû bû heso anî wekî folklor ji Kobanê re hate qebûl kirin sax bî. Ka me hinek komenta bixwîne spas dikim me bi hevdûr stra. Sax bî. Cihê kêfxweşiyê gelek spas. Belkî tebeqa me ne yek bû, te rehetiya xwe nedît. Çawa bixweş. Ez bi te re distirêm. Ew qeysî gelekî kêfxweş im. Te re stira gelek spas. Em ê hinek komenta jî bixwînin. Hesen Mucahid her bijî hunermend Ferhad. Îmad Selîm Mamosteyê Delal hunermend tu her bijî Delalo gelek spas Hêlîn Yadê Mesel xêr êvara te jî xweş bi Zozan Mihemed her bijî Ebdulhemîd Mir'î şeva te jî xweş bi Musa Bakî her hebî. Mamo, Emî. Ebdulhemîd Mir'î silavê me jî ji te re, Îmad Selîm, Rîham Berekat, mesel xêr, gelek bi xêrê ser sera û ser çava. Mistefa Mihemed Hindawî bek silavê me jî ji te re, Şikrî Osman her her bijî Kurd û Kurdistan her hebî Şikriye Delal Ebdulhemîd Mir'î bavê Boz gelek spas mamoste Ferhad deng sax be gelek spas. Bêwar Bakî ew jî ew jî malbatê ye helbet. Her her hebî mamoste gelek spas. Baş e mamoste deng sax be, deng li dinê be. Rastî dengekî gelekî xweş û ciyayî. Em ê herin behsa rewşa nûjenkirina stranên ku ana tên gotin tu çawa dinirxînî? Di nêrîna min de stran gerek werine nûjenkirin. Lê reseniya wê gerek nê xerabe kirin. Yani meselen te hinek amûrên muzîkê lê zêde kirine, te di rîtma de guhertin çêkirine lê gerek te teadilê li reseniya wê nekî. Bi qirika wê rast werê gotin. Ez di yanî bi vê re me ku werin resenkirin. Wekî dî ku ji xwe re bi rengekî dî gotibin ez ne bi wan re bim. Ez bi vî rengî bi vî çavî li resenkirinê dinêrim. Yanî stran stranên me yê kevin gerek werine nûjenkirin. Lê bi rengê tê xwestin bi rengê kurdînî bi rengê qirika kurdî tê de hebe. Ez vê ol. Mamoste ti projeyên te di demê pêş de yê hunerî hene dikare ji me re bide xuyakirin? Niha jiyana me tev em di hunerê de dijîn. Em strana dibêjin, em dinivîsînin, em awazê datînin. Bi rastî jî di stûdyo de hinekî zehmetî em dikişînin. Wekî tê gotin gelek mesrefên madî pê gerek in, gelek stûdyoyên paqij pê gerek in. Ji ber wê jî em zehmetiya digirin lê di vê havîna pêş me de projeyeke me heye ji bo sê stranan em tê de bixebitin. Înşallah hêviya serkeftinê bo te dixwazim. Sax bî. Merwan dema me ez dibê qey ribik saet mayî baş e. Ew derfeta strana heyî me ca strana bêjin mamosteyê hêja û delal ka em Stranekê din jî guhdarî bikin tê çi ji me re bêjî? Ê nizam Arî stranek xwestibû Arî hevalê min ê ku me gelek zehmetî bi hev re dîtibûn. Tu stranek ku lo tê bîra te tu Ev stran min ji bo wî çêkiribû. Ew ji hunermend e. Ew mexseda jî ev stran. Erê ez ê pêşkêşî wî bikim û pêşkêşî hemî hevalên ê wê demê ku bi me re jiyan Silavê me jî Arî Can, silavê me jî. Arî Can û her wiha Zekerî Efrîn û gelek hevalên me wê demê. Em ê vê stranê pêşkêşî wan bikin. Bîra te tê hevalê min li mêrg û zozanên banî Bîra te tê hevalê min li mêrg û zozanên banî Dengê min û tembûra te bi bilbilan ra dinalî. Dengê min û tembûra te bi bilbilan ra dinalî. Ava şîn û ava basya mil bi milê hev diherkî. Ava şîn û ava zapê mil bi milê hev diherkî. Kaniyên gundê şîvê ji berfa zozanan qerisî. Kaniyên gundê şîvê ji berfa govendê qerisî. Xuş xuşa ava zelal dilê evîndar dav dayê. Xuş xuşa ava zelal dilê evîndar dav dayê. Çi bêjim wez dawî nayê bîranînê li ser kaniyê. Çi bêjim dawî nayê bîranînê li ser kaniyê. Li dinan ya tava heyvê wek strana evîndaran. Li dinan ya tava heyvê wek strana evîndaran. Gelek gelek spas mamoste destê te sax be. Çi bo te bêjim? Dengekî xweş, sazekî xweş. Em ê herin hinek komêtê dijî bixwînin. Mistefa Mihemed Hindawî bek. Silav û rêz jî ji bo we gelek spas. Silavê me jî ji te re. Dilnaz Mor silav û rêz hevalê hêja. Reyan Îbrahîm dem baş dema te jî baş bi hevjîna min. Silavê min jî ji te re ser can Kobanê silav şev baş silav û rêz serkeftin bi gelek spas Arîcan Bi xêrê hatî dîsa ser sera û ser çava. Zekeriya Efrîn Tehiyatî û muhebbetî lekum cemî'an delalno gelek bi xêr û ser sera û ser çava. Baş e mamosteyê delal bi xwedê hinek komêntê dimane ez ê hema wa jî bêjim. Silavê me ji wa re Şadî Têldarî hunermendê delal silavê min ji te re dem baş dema te jî baş be silavê min ji te re ji vir hetanî erda Dêrikê. Nezhan Mihemed bidna xeniya Soranî ye. Xeniya Soranî ye derfet hebe ji xwe dema me jî hindik mayê. Nezhanê delal. Hemo beg slavê min jî ji te re. Elî ê Ehmo slavê me jî ji te re. Mezlûm Her hebî mamoste Ferhat. Baş e em ê li vê dekê hinekî komênta bisekinînin ji xwe derfet jî hindik hindik kêm dibe. Mamoste ez ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim. Ji xwe dawiya bernameyê hatiye em dîsa bi xêr hatina te dikin. Dîsa kêfxweş in bi hatina te înşallah ne ewel car bi tu bê bûyer hazir bibe. Dîsa kêfxweş in bi hatina te. Û wa stranê te yî xweş û dengê xweş em ji bîra nakin. Ez jî spasî we dikim. Spas ji bo te Îbo can ku te mîvandariya me îro kir û her wiha spas ji bo îzgeya bûyer û her wiha karmendên wê ji bo mamoste Îmad û ji bo hemî xebatkarên ku li vir dixebitin. Em jî bo kêfxweş in em dixwazin Mirovên ku dixwaz yanî wekî demekî wekî alîkariyekî bi hunermendên me ê Rojava re em jî spasî we dikin. Sax bin. Baş e guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM û şopînerên bernameya me ya Hunervîn. Îro bi me re bûn xelekek nû ji bernameya Hunervîn, bernameya hunerî. Mêvanê min hunermendê hêja û delal Ferhad Beghenadî bû. Hetanî heftiyekî din mêvanekî nû, spasî ji bo her du hevkarê min Merwan Ehmed ser kontrolê û Şêrîn Bisewir ser weşana zindî. Bimînin di xêr û xweşiyê de hetanî heftiyekî din ana li gel hunermendê hêja û delal Ferhad Beghenadî, hunermendê hêja ji erda Kobanê hetanî erda Qamişlo bi xêrê hatî û bimînin tu win û wîna li gel hevdu û stranên dawî. Em ê bi soranî û hewramî dest pê bikin ji ber mamoste Nezhan jî xwestibû. Fermo. Guleho Hecî Meryem here berkebe milawo Guleho Hecî Meryem here berkebe milawo Gulem nizamî. Zalim ho zalim Zamekem kul ya Zamekem kul ya Kulem nizami zalim ho zalim Zamekem kul ya Zamekem kul ya Gule ho bextî bextim ho bextim Gule her nebra ayawo Gule her nebra ayawo Gule siye çareyim çareyim Gule dengi da ayawo Gule dengi da ayawo Gule ho haci Meryem Here berkebe mlawo Gule ho haci Meryem Here berkebe mlawo Gule min zami zalim ho zalim Zamekem kul yawo Zamekem kul yawo Gule ho bextî bextim ho bextim Gule her nebra ayawo Gule her nebra ayawo Gule saqîsa camê ho camê Gule encecde exilim Gule encecde exilim Gule ho hacî Meryem Ere berkebe mlawo Gule min zamî zamim ho zalim Zamekem kul yawo Zamekem kul yawo Kelyan û kelyan keley keypawê Kelyan û kelyan keley keypawê Wê neybehiştin weyroy dinyawê Wê neybehiştin weyroy dinyawê Pirsim li rêge pirsim li rêbiwar Pirsim li darguz pirsim li çinar. Zor bû digerawim lem şer bo ew şer. Nem di ciwanê tir wê neyto nazdar Nem di ciwanê tir wê neyto nazdar Her li Helebçe hette tewêlê Zîgey min zulgey eşret û xêlê Her li Helebçe hette tewêlê Cîgey min zulgey eşret û xêlê Aşiq li baxam bo gulan wêlê Xudayê banî ser bo êmey vêlê Xudayê banî ser bo êmey vêlê Kelyan û kelyan keley keypawê Kelyan û kelyan keley keypawê Wê neybehiştin weyroy dinyawê Wê neybehiştin weyroy dinyawê.